Baş e eger jin jin çima tirse dema ku jina zana. Na em di alî civakê de me nas kir. Xuya ye jina zana ku ber bi azadî dere çima ew tirsê wê heye. Em mirov karin nav lêke tirs lê mirov karin nav lêke parastin. Hene wisa jî henin. Hene hene bi rastî jî. Yani mesela pir hesaba dike dibêje ez tiştekî bi serê min bikin. Ya jî na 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 ya jî helek civata de tişta nabêjim. Ne eh. Ana te ji min fêm kir. Bi erebî baş min fêm kir. Bi erebî dibêjim ma cadeltu cahilen illa we gelebenî. Ani min çi yekî nezan da standin ez ê yekî nezan re eh. Yani carna dema tu bi hin kar diaxive tu diaxive te dî got ev dîn e. Ev aya Xwedê nanas e, ev Xwedê nas nake, ev li mêş nake, ev serê xwe girê nade. Ev zimanê wê bi wê nasekine. Meha Remezanê çima tu serê xwe girê nade, çima tu rojî nagire. Ev zimanê wê bê nasekine. Devê xwe bigire. Carna tu nîqaş dema ew danûstandin çêdibe, axaftin çêdibe, tu bar dike. Mirov poşman dibe û carna însanin û lor mirov danûstandinê dike. Carna jî mirov dibêje ne ew erkê min e. Yanî wextekî jinekî zane be û ey derdora xwe jî zane neke ew zanebûna yê ji bo çi ye? Erkê min e divê ez wê jî mafê wê pê bidim naskirin, ez vê jinê jî zane bikim. Ji ber însan ê zane zane însana çê dike. Fe di gelek ciya de rastî wê tê yanî şerekî di alî şerekî di hundirê xwe de na gerek ez bikim ji bo ku ew jî zane be bok min carna jî dibêje ew qasî ji bo wana dikim û vala vala dir.